Kurd çima dibin Kürt? Yaqub Tilermenî. Gorbûhişt Qazî Mihemed gotiye xwendin, zanist û pileya zanyariya xwe bi pêş ve bibin ji bo dijmin kêmtir we bixapîne. Gel mirov dijmin weke dagirker binav bike û rêya xapandina dagirkeriyê jî weke pozîtîvîzma req pênase bike, hingê pêwîst e li hemberî vê hukmraniyê xwendin û zanist û pileya zanyariya xwe demildest bi pêş ve bibin. Ev bi serborî û dîrokçeya bav û kalên Kurdan jî diyar dibe û ji serdestiya roja me jî aşkere dibe. Demal ser erdnîgariyekê dagirker hebin, li vê derê bindest jî hene. Dagirker bi dagirkirinê bindestê xwe çêdike û hemû hebûna xwe li ser mijokdariya wan didomînin. Ev ji dîroka nivîsandî ya hemû civakan bi aşkereyî tê famkirin û tê pênasekirin. Ji serê salên 1500 vir ve bi dagirkirina Amerîka ya bi destê İspanyolan ve tevgera kolonyaliyan û jen dest pê kiriye û heta roja me di gelek merheleyên cuda re xwe xistiye dirûv û guhertuyên nû û navcuda. İspanyolan bi desteserkirina hin dewlemendiyên binerd û sererdên hin herêmên Amerîkayê ontolojiya mirovên xurt di ser mirovên hêjar re xistine ferhenga jiyanê. Ger ji wan bihata pirsîn, wanê negotane em dagir dikin. Wanê bigotane em medeniyetê dibin. Wanê negotane em wan dikin kole. Wanê bigota em wan azad dikin. Wanê negotane em gencîneyan talan dikin. Wanê bigotane em wan ji medeniyetê bikartînin. Ji xwe ev hevokên dagirkeran di roja me de êdî aşkereyî têne sazkirin û hêncetê ji bo dagirkirinê geş bûye. Birîna azadî û demokrasiyê ji bo mirovên cîhanê sêyem, her wiha du kirdeyên esasî em me û ew wan di formula dagirker û dagirkirî de heye ku ji xwe em ji wan re dibêjin serdest û bindest. Her çiqas şekl û şemalê dagirkeriyê bi rê û rêbazên cuda li hemû derên cîhanê di meriyetê de be jî, hin welatên dagirker rasterast tevra xwe li binê çavkanîka bindestên xwe dixe. Çand û ziman, perwerde û sazûmankariyan ji binî ve diguherînin û hemû avadaniya civakiyê ve diguherînin seriya xwe. Parzemîna Afrika, parzemîna Amerîkaya Başûr û welatên Rojhilata Navîn nimûneyên şênber yên vê retorîka birêvebirinê ye. Ger em li berhema Daniel Defoe ya bi navê Robinson Crusoe bihezirin, em ê bibin şahidê hemû hest û tevgerên dagirkirinê yên mirovê spî ku li ser cumayê xwe ceh gav bi gav pêkaniye. Pirtûka Robinson Crusoe, reşbelekek dagirkeriyê ya bi zimanê wêjeyê be jî, hişmendî û jiyana ku pêşkêş dike, ti caran wê nake berhemeke wêjeyî ya bêguneh. û ev berhem yek ji nîşanderê hizr û tevgerên dagirkirinê bi rêya wêjeyê pêşkêş dike. Em vêya ji ku dizanin. Ger em neynika vê bersivê bidin ser welatê Kurdan yê bi navê Kurdistanê, alozî û pirsgirêkên berdewam dê çêtir li ber me werê raxistin. Ji sed salî vir ve yek û Kurdistana ji hêla erdnîgarî ve di nava destên çar dewletên dagirker û di nava bîrdoziya efendiyên gotinê de dinale. Dikare weke laboratuwarekê hemû rastiyên têgeha dagirkeriyê li ber çavan raxe. Ji lewra çar dewletên dagirker yên bi navên Tirkiye, İran, Iraq û Sûriyeyê bi hemû kirinên xwe yên serdestiyê Kurdistanê di nava sînorên xwe yên fermî de dihefidînin û bi hemû rêbazên dij mirovî, mirovên Kurd ji eyarên wan yên restan bi dûr dixin. Ji hêla dîtir ve dewletên Rojavayî ku her dem hukmê xwe di ser zanînê re li ser Kurdistanê mayîn de hiştine û palpiştî li çar dagirkeran kirine, weke efendiyên gotinê bi rêya lîteratûrê jî ji wan re bûne rêber û cihêtnameyên herî dilsoz. Ji ber hindê di pirdûkên wêjeya Tirkî de her tim mirovên karîkatûrîze û netê yên esil Kurd ku çanda wan xerabkirî, sincê wan tevlî hev, bîr û baçûnên wan girîft bi zimanekî henekpêkirinî têne pêşkêşkirin. Hin caran ev bi destê mirovên bindest weke Kurd, Laz, Ereb bi zimanê serdestan têkirin û mewkî û meqam û xelatên herî navdar ji bo wan têne dayîn. Ji bo ku nifşê li dû jî bi hekariya wan ji esl û feslên xwe dûr ketî bidin ser wê rêyê. Helbet di vê wêjeya bindestan jî karibe bi helwestên nedîtî ve li dij dagirkeriyê bibe wêjeyeke serhildêr û de ku dolabên serdestan bi rêya berhemên xwe pêşkêş bike. Ger ev serhildêrî ji taraf hin kesan ve weke wêjeyeke netewperest werê binavkirin jî, divê nivîskar ji helwesta xwe da nekevin xwarê û di nivîsandina vî terhî de israr bikin. Çünkü dagirker terminolojiya zimanê xwe yê serdest, hemû gencîneyên zimanê bindest têk dibin û têgihên xwe tê de bicih dikin. Weke tê zanîn, terminolojî tê wateya zanîna têgihan,
têgihên wate cuda û peywendiyên wan bi rêya termînolojiyê ve têne lêkolîn kirin. Ji xwe têgeh navên taybet ên qadên pîsporiyê ne. Di termînolojiyê de xebatên pirhêlî yên ji dîsîplînên cuda têne kirin û carna weke beşên zagonî li ser civakê têne ferz kirin. Ger em termînolojiya binêwîriya gotinan di ser perwerdehiya pirhêlî ya zimanê dayîkê re binirxînin, divê em zimanê wêjeyî yê berheman di ser guhan re navêjin û bi baldarî gotinên xwe hilbijêrin û têxin ferhenga xwînerên xwe. Ji destpêka nivîsandina xwe û vir ve ku bi qasî 27-28 sal çêbûne, ez di hin gotinan de bi ısrarim û dixwazim van gotinan têxim rojeva hempîşeyên xwe jî. Can carna ku ji ber pêwîstiya danasîna wêjeya Kurdî mecbûr diman bi zimanê Tirkî binivîsim, an carna bi zimanê Tirkî hevpeyvînan bibersivînim, min bawayekî zanebûnî peyva Kurd bikardanî û ji xwediyê kovar an muhatabê hevpeyvînê dixwest ku ew jî peyva Kurdê bi peyva Kurdê re neguherînin û bi vî awayî biweşînin. Li gora rê û rêbazên termînolojiya zimanekî peyv û têgihên ku têne bikaranîn tenya bi wateya xwe ya nivîskî nayêne fêm kirin. Her wiha taybetî û teyîsînên wan yên veşarî û ciyawaz jî hene. Kurd ji xwe re dibêjin Kurd, ji zimanê xwe re dibêjin Kurdî û ji welatê xwe re dibêjin Kurdistan. Yani di her sê peyvên bingehîn yên ji navend û navika netewa Kurdî di xwe de dengê deyê dihewîne. Li gora termînolojiyê ne heqê tidagirkerekiye ku wî dengî bi dengekî din re biguherîne û ne jî heqê mirovên ji vê neteweyê bi xwe heye. Ev her sê peyv di zimanê İngilîzî, Fransî û Almanî de jî dengê deyê diparêze û ciyawazeke neytxerab ji van peyvan re nîşan nadin. Li gora teoriya roj û ziman güneşdîl teorîsî ya Türkperestiyê, peyva Kurd bi zimanê Tirkî weke Tirk tê nivîsandin û hişmendiya ku zimanê Kurdî boçka zimanê Tirkiyê xirabe ye, weke propagandeke bê bingeh tê parastin. Ger em ê termînolojiya zimanê xwe biparêzin û nehêlin bi awayên neytxerabî zimanê me tune û bêkêr werê hesibandin, em dikarin bi awayekî zanistî peyva Tirka çêkirî lê bikolin û rastiyê li ser çavên Turgolokên sexte biqîrin. Li vir em dikarin serê pêşî şûjinê xwe re rakin û rexneya herî tû jî li heval û hogrên xwe bikin. Bi salan de çapemeniyeke serhildêr di qada rojname, televîzyon, kovar û weşangeriya Kurdan de xebatên xwe dikin. Dema em dêhna xwe didinê berhemên vê çapemeniyê, rojname, kovar, bername, pirtûk bi heyîrîn dibînin ku ew jî dibin bandoreke veşartî de ji xwe re ji me re û ji hemû Kurdan re dibêjin Kurd. Belkî dema rexne li wan werê girtin, bibêjin em li gora rêzimaniya Tirkî peyvê bi vê awayî bikartînin û paxavê li gotin û nivîsên me nekin. Lê ez hêvî dikim ku xwînerên vê nivîsê qenebê ji niha û pê ve vê hişyariyê li derdora xwe bikin û heqê Kurdî li Kurdan vegerîne û di rêya azadkirina Kurdistanê de kerpîçekî bingehîn bi cih bikin. Her wiha çapemeniya li ser tora civakî ku di roja me de bandoreke wê ya giran heye, can cana bi destên nûserên Kurd bi rê ve diçe û ew jî bi zanebûn an bêhay xwe me we weke Kurd binav dikin. Ji ber hindê em dikarin guherîna pêşîn di ser tora civakî re bikin û hemû gotinên ji termînolojiya kolonyalîzmê li gora termînolojiyeke dijber û kurdewar binivîsin. Weke em ji peyva Tuncelî ya Çêkirî re dibêjin Dêrsim. Em dikarin ji dêvla peyva kolonyalîst peyva dagirker bikarbînin û bi nivîsandina vê ferhengê ji vê derê bidin destpêkirin. Bi vî awayî jî dê ti caran Kurd nebin Kurd.